Piştî civîna bi endamê Wezareta Rewşên Awarte ya Hikûmeta Demkî re, Parêzgerê Hesekê Nûridîn Ehmed li gel şandeyek ji Netewên Yekbûyî, rêxistinên mirovî, her wiha Heyva Sor a Sûriyeyê û Heyva Sor a Kurd re rewşa mirovî, şert û mercên kampan, rêbazê piştgiriya vegera koçberan û ji nû ve aktîvkirina stasyona Elok ya avê gotûbêj kir. Di civînê de rewşa mirovî ya giştî ya herêmê, rewşa deverên ku ji ber lehiyê lehiya vê dawiyê zirar dîtiye, rewşa kampan û rêbazê piştgiriya vegera koçberan hat gotûbêjkirin. Her wiha rewşa stasyona Elok ya avê hat nirxandin û çareseriyên ji bo jinûve aktîvkirina wê hat pêşniyarkirin. Parêzerê Hesekê Nûridîn Ehmed bal kişand ser girîngiya xebatên hevbeş di navbera hemû aliyan de da ku pêdiviyên bingehîn werin peydakirin. Li muhafizeyê civîna me û hemû sazî ê em bêjin rêxistinê mirovahî yê tenduristî hem em bêjin mudîriyeta tenduristî jî hazir bû, ofîsa karûbarê rêxistina gelek cîhat hazir bûn. Mijarê nîqaşê jî gelek mijar hatin nîqaşkirin. Yek ji wa ava elok. Careke dî dubare em bêjin werê bikevê kar de û bajarê Hesekê ku ev bi sala ye ji avê qut bûye, mixabin rewşeke mirovahî gelek giran û zehmet tê de derbas bûye. Em hêvî ne ku demeke herî nêz de bikevê kar de ji ber rastî gelek bandor dibe. Ne tenê em bêjin îro zehmetî ser mijarê madî û dagirtin û kirîna avê ye lê di mijarê tenduristiyê de jî gelek Em bêjin nexweşiya bi xwe re têne dema ku av hindik bê yan jî av ne ji ciheke tenê werê. Em bêjin paqijkirina wê avê, kontrola wê, teqîma wê wê nebê û di havînê de piranî ev nexweşiyê veguhêz yanî ev nexweşiyê em bêjin ew bîa belav dibin. Her wiha mijara em bêjin koçbera hate nîqaşkirin yanî divabê ew jî di demeke herî nêz de bi hêvîna rê li ber wa vebê hemû jî vegerin ser mala xwe û axa xwe ji bo bi rastî ji hemû aliyê de zehmetî tê jiyan kirin. Em bêjin dibistanê ha gelek zarok ji perwerdê jî mehrûm mane. Îsal sax em bêjin dibistan li wa çû. Wekî dî jî mijarê nîqaşê em bêjin ev lehiyê ku çêbûyî li bajarê Hesekê, li bajarê Qamişlo malbatê ku zerer dîtin weke grûpekê çêbibê hemû rêxistin bi tensîq bi hevdû re Alîkariya va malbatê ku li ber lehiyê zerer dîtin.